Xelîl Xeyalî jî hat Stenbolê li ser armanca xwe ya yekemîn kar kir. Ew armanc jî bi pergalkirina elîfbaya zimanê kurdî anku amadekirina alfabeyeke rast û navnetewî bû. Xelîl Xeyalî ku li ser vê armancê di nav lêgerînekê de bû, rastî mirovekî zana û têgihiştî hat. Ew kes bi eslê xwe kurd bû, lê piştre bû nijadperestekî tirk. Ew Ziya Gökalp bû. Ziya Gökalp bi xwe kesekî kurd e. Heta ew berî ku fikriyata wî biguherê, berî ku bibe tirkperest ew bi xwe li ser kurdî xebat dikir. Bo nimûne nivîskara tirk Xalîde Edîp Adivar di bîranînê xwe de behsa wî dike. Ziya Efendî dibêje ji ber ku li ser kurdî xebat dikir, li Stenbolê di di nav derdora Stenbolê de wekî kurdperwer dihate nasîn. Du heval demeke dirêj li ser alfabeya zimanê kurdî ya bi her zaraveyê xebitîn. Çend dosyeyên weşanê amade kirin. Lê ji bo ku sererastiya dawî çêbike, Ziya Gökalp ew dosye bi xwe re hilda û vegeriya Diyarbekir. Gelek çavkaniyên din derbas dibe ku wî û Ziya Gökalp ser ferhengekî û kitêbeka gramerê dixebitîn. Lê dema piştî Kongre Selanîkê ku Ziya Gökalp derbasî nav sefên Îttîhat Terakî dibe, Stenbolê dema hev dibînin Xelîl Xeyalî dibêje ka ew materyalên van her du xebatan li ku ne tu bidî min ez ê kêfxweş bibim lê Ziya Gökalp dibêje min ew şewitandine. Li gor hin agahiyan ev yek di jiyana Xelîl Xeyalî de derbeya herî mezin bû. Xelîl Xeyalî ku hêviya xwe ji Ziya Gökalp birî, bi awayekî mecbûrî ji nû ve dest bi karê xwe yê alfabeya kurdî kir. Wî bi xebatekî kûr û dirêj alfabeyek çêkir ku ew alfabe bi tîpên erebî yekemîn alfabeya kurdî ye. Anku di dîroka zimanê kurdî de kesê ku cara pêşî bi tîpên alfabeya erebî ji bo kurdî alfabeyek amade kirî Xelîl Xeyalî ye.